Bajarê Kobanê şeş şehîd hatin bibîranîn. Di wê bibîranînê de soza bi xwîna şehîdan re careke din hat nûkirin. Tevgera ciwanan bi bûneya salvegera sisyan a şehadeta Bîşeng Brûsk, Sara Hogir, Vejîn Jiyan, Waad, Ronî Gever û Tolhildan Qendîl çalakiyek bibîranînê li Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido li dar xist. Di çalakiyê de sinevîzyonek derheqê jiyan û têkoşîna şehîdan de hat pêşandan û piştre jî behsa ked û rêwîtiya wan hate kirin. Em dibêjin ne tenê bi ziman em şehîdên xwe bi bîr tînin, yanî şehîdên me nirxê me yê herî pîroz in. Em wek ciwan em dubare soza xwe li beramberî şehîdên xwe Em nû dikin, em dibêjin em ê her tola şehîdê xwe rakine û ji xwe şehîd Wead hevaleke jin bû ji pêkhateyên ereb bû. Tevî wê jî dîsa roleke xwe yê sereke di nava civaka ereb û kurd de hebû ta ku gihîşt asta şehadetê. Yanî hevalê me ji çiya şehîd ketin, hin jî li vi derê şehîd xistin. Yanî em dibêjin em şopdarê riya şehîdê xwe ne. Ji welatê xwe, ji bajarê xwe.